Mijara herî germ e li Tirkiyeyê di nava hewlatiyan de, di nava muxalefetê de, her wiha desthilatê de jî. Vê mijarê digel birêz Oğuzhan Akyener, Serokê Navenda Vekolînên Siyaseta Enerjiyê ji Enqerê gotûbêj dikeyn. Birêz Oğuzhan Akyener êvar baş, tu bi xêr hatî ji bo Kurdistan 24. Sedemên vê enflasyonê çi ne li Tirkiyeyê? Yani enflasyon noktasında hepimizin bildiği gibi aslına bakarsanız bütün dünyada hemen hemî jî dizanin heman tişt li hemû cîhanê heye îro enerjî li gorî berê beriya pandemiyê li gor demên asayî em berawird bikin 1% bilind bûn biborin 10% bilind bûn li ser bilindbûna enerjiyê bandoreke 1% li ser enflasyona giştî kiriye. %3'ler seviyesinde bir etkisi olduğunu görmekteyiz. Çünkü artık bu Îro değer zincirleri noktasında ev xelekên nirxan dema em berê xwe bidinê hemû xelekên tedarîkê bandora xwe ji vê bihabûnê dibîne di seranserê cîhanê bêguman rola girînga enerjiyê heye him cîhanê him li Tirkiyeyê wekî ku hûn dizanin Tirkiye neft û berhemê neftê 90% tê wê û her wiha gaza suriştî 99% gaza suriştî hawirde dike Tirkiye û her wiha 5% komirê jî hawirde dike dema mirov ji vê perspektîfê dinêre li ser bihaya enerjiyê zexteke mezin dike û ev jî bandora xwe li ser hemû kertan datîne û ev jî enflasyonê zêde dike. Kewate çareser çi ye yanî welatiyên Tirkiyeyê yên Bakurê Kurdistanê li benda çareseriyê bin, daketina bihayî bin yan jî hêj bilindtir dibe. Türkiye için Türkiye için soruyorsunuz değil mi? Ji bo Tirkiyeyê hûn dipirsin Erê, erê berê ji bo Tirkiyeyê. Li ser çareseriyê belê di destpêkê de divê ew deynên bazirganiya derve deynên bazirganiya derve bandor li ser vê yekê dike û divê mirov ew deynên bazirganiya derve divê kêm bibe û îro hûn dizanin li Deryaya Reş Tirkiyeyê keşfeke mezin dît û ew li gorî wê keşfê ew berhem dê bi bandor li ser bazara navxwe bike û Tirkiye dê rêyek dirêj li pêşiya Tirkiyeyê heye ji bo ev rê dawî were ne tenê li ser enerjî ji xeynî enerjiyê jî ev pêwîstiya Tirkiyeyê bi diravên biyanî heye û ji bo şiyana xwe ya hinardekirinê jî zêde bibe divê veberhênan li Tirkiyeyê zêde bibin û girîngiya vê jî heye îro em berê xwe bidin cîhanê krîzeke mezin li seranserê cîhanê heye û ev jî bandora xwe li ser hemû kertan datîne û lewma hûn eger hûn ew alî bin ku enerjiyê hawirde dikin hûn eger ne ew enerjî welat bin ku hûn enerjiyê hinarde bikin ev ê dê bandoreke xirab li ser we bike ev ne gelekî hêsan e lewma divê mirov di bazirganiya derve de rêjeya bazirganiya derve kêm bike divê mirov. Zor baş e. Seredana çaverêkiriya Erdogan û Putin wê bandoriyê li ser wê enflasyonê dirust bike, bandoriyeka erînî şêweyekî giştî li Tirkiye û li cîhanê jî. Yani enflasyonu enflasyonu etkileyen birçok faktör var. Yani Gelek faktör hene ku ev bandora xwe li ser enflasyonê dike. Niha îro ser li ser mijara ya da yapılmayan şu an için gaz sevkiyatı ew hinar veguhestina gazê yê ku ji bo Ewropayê tê kirin û Tirkiye wekî tê zanîn navbênkarî kiribû li ser veguhestina dexlûdan û niha Tirkiye dê fikrên xwe tê gotin ku dê rabigîne ji bo navbênkariya enerjiyê jî piyasalara entegre olmayan farklı ekonomik modellerle gelek modelên ekonomiyê hene ku Tirkiye tabii bunu karşılıklı Rus tarafında onaylaması gerekiyor. Di konjektîreke wiha de heger ev piyaseyên spot de. Rusya'dan gaz alabilmemiz söz konusu olursa ya da ortamın biraz daha ılımlaştırılması neticesinde Avrupa'daki gaz fiyatlarının biraz ateşi söndürülebilirse bu haliyle Türkiye'deki iç piyasaları olumlu etkiler. Berdewam be. Zor baş e. Dibêjin eger wêne vegeretin ez bêjim wêne hinekî can bû. Temam berdewam dibîn. Dibêjin ku hikûmet yan desthilat li Tirkiyeyê li ber e ku mûçeyê fermanberan yê mûçexweran li Tirkiyeyê zêde bike. Bi nerîna te yanî zêdekirina mûçeyê wê çareseriya wê enflasyonê bike li Tirkiyeyê? Ez bawerim qut bû. Birêz Ohazxan Akyener, Serokê Navenda Vekolînên Siyaseta Enerjiyê ji Enqereyê digel me bû daxwaza lêborînê dikim. Qut bû wêne dengê te. Hewl didin di rojên dahatî de em ê vê gotûbêjê zêdetir li ser biçin.